Rola Serok Barzanî ji aliyê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê êdî pesna geleke giring û pîroz tête kirin. Dijminên Kurdan hewl dan evê carê jî wekî ku çawa derbazbûyî dîrokê de hewl dan Kurdan parçe parçe bikin, nexweşî û tirsê belav bikin lê dîsan jî Kurd bi yekdengî û yekgirtin û yekrêziya xwe ev hewlên dijminan ji nav birin. Xewna wan a êdî havêtine di nav gorê de dersek nîşa dijminan dan ku qet naçe bid bê teşbîrkirin. Yekgirtina Kurdî êdî nûke di bilindtirîn ast de ye. Morala şervanan û ya pêşmergeyan û her takekê Kurd li ser asta cîhanê tu pirsyar jê bikî dibêjit hizar e û milyar e. Yekgirtin êdî tabloyeka hin ciwan dirust kiriye di nava hemî Kurdan de. Êdî nayête gotin çar parçe, belku dibêjin Kurdistan nûke yek parçe ye. Ew lêknizîkiya di nêvbera hemî Kurdan de hey dîrokê de wêne nebûye. Hewlên Serok Barzanî, hewlên Herêma Kurdistanê ji aliyê xelkî ve têne bilindragirtin. Zêdetir ez vê aliyê yekgirtinê ji aliyê siyasî jî ve ez behs dikim ka dê çawa hewl êne dan aliyê siyasî jî zîka nizîkî hev bibin. Ev yekgirtina gelê me ku derfeteke geleka baş e ji aliyê siyasî ve qazanceke geleke baş ji bo miletê me hebe ez ê zêdetir behs bikim. Mêvanê min Stûdya Vekiriya Kurdistan bi şerê Qamişlo Mamosta Hesen Remzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS di gel me de. Mamosta Hesen tu gelek gelek bi xêr hatî. Tu jî li destpêkê di gel me de bûye lê li pişt kamêriyan ev dîmenên tu di gel min de be ev dîmenên evrûkete dîtîn li Qamişlo çi çi gihande we? Çawa dilê we pê xweş e? Belê destpêkê em wekû tevgera siyasî Kurdî û bi taybetî Encûmena Niştimanî Kurdî û Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye em spasiya cenabê Serok Mesûd dikin wekû çavdêr bi rastî Hewlêr bû paytexta Kurdistan her çar parçeyê Kurdistanê bin çavdêriya cenabê Serok de karîbû bi rola xwe ya karîger û bi rolekî gelekî dîrokî vî şerî Rawestênê û miletê Kurd tûşî ti derbederî û nexweşiyê nebê. Îca em miletê Kurd Sûriya de tevgera siyasî em gelekî spasiya cenabê Serok dikin û ev ne jî tekez dike cenabê Serok hilgirê xetîra Kurdayetiyê ye di her çar parçeyê Kurdistanê de miletê Kurdî tevayiya miletê Kurd Sûriya de bi hemî cînê xwe ve bi heqê hemî qatê xwe ve dilxweş e ku karîbûn ev Agirbesta were sekinandin û rêkeftinek were pêkanîn di bin sêbera cenabê Serok û dewletê karîger de. Du mehek peywendiya di nêvbera Serok Barzanî digel Ehmed Şer'ê ji da tekezî li wê yekê hatiye kirin. Serok Barzanî tekez kir divêt lêktêgehiştin û diyalog baştirîn çareseriye bo rewşê. Hîn weke aliyê siyasî û ENKS çûna berev Şamê dê çawa evê diyalogê pêk bîne di berjewendiya gelê me de. Belê destpêkê Em em bi çavekî erênî li vê li vê agirbestê diyar dikin. Ji ber bi rastî jî wê gelek metirsî di deverê Kurdistanê Kurdistana Sûrî de pêk anîbene. Ev tîfaqî ev rêkeftin rêkeftinekî leşkerî û îdarî bû lê doza miletê Kurd dozekî siyasî ye. Divê di rêya di guftûgo û danûstandinê re bi Şamê re were danûstandin û em wekû Encûmena Niştimanî Kurdî me karîbû Bi elayînê dî re 26 Nîsanê de em wesîqekê pêk bînin li ser mafê miletê Kurd û ser pêşeroja dewleta Sûrî Sûrî û şêwazê ku avakirina dewleta Sûrî îro jî derfet hatiye piştî agirbestê em karibin mafê miletê Kurd di riya diyalogê re û bi rêke siyasî ji mafê miletê Kurd mafekî mafekî şaristanî ye mafekî rewa ye di riya siyasî û diplomasî de û em jê re amade ne kîja rojê Peywendî û têkilî hene, kîja rojî derfet çê bibe em ê çend ser danûstandê bikin. Hîç derî hatiye vekirin, daxwazî hatiye kirin, çikî behsa du sê roja ku hêjta te kirin, dê şandekê kurdî berev Şamê ve biçe, çi amadekarî bo vê yekê hene? Ê me têkilî û peywendî hene ser vê alî û me. Ji van hatiye dan, mew'ed hatiye dan? Têkilî û peywendî hene û nameyê navbera me de hene, ew dimêne li aliyê wan e, kengî rê hate vekirin em ê çend danûstandê bikin. Ser mafê miletê Kurd Kurdên me dibêjin naçê bi dana mafên Kurda bi tenê bi mersûmên serokatiyê divê bê bêne tesbîtkirin nava destûrî de. Hîn dê çi karekî bikin, daxwaziyên Kurda, mafên Kurda ji zimanê bigire, ji kultûrê bigire, ji jiyan û nasnameyek bigire di nava destûrî de tesbît bibin. Belê destpêkê ew mersûmê 13 e yê ku ser hatî ser zimanê Kurdî û li ser danana nasnama Sûrî li ji kesên Ecnebiyê ku nav lêya de kesî ne navê mektûm el qeyd û her wiha roja Newroz roja netewî bibe rojek. Niştîmanî Sûriya de ev cem cihê spasî ye. Ev ê bê pêngavek em li ser ava bikin mafê miletê Kurd. Ji ber mafê miletê Kurd ne tenê mafê çandeyî û ev merasîmê we ne. Ya sereke li cem me tespîta yan jî garantiya mafê miletê Kurd di destûra Sûrî de. Ew ê bê bê garantî û em bê ser wê danûstandê bikin ji bo miletê Kurd miletekî sereke di Sûriye de divê mafê wî were garantîkirin û em bibine şirîkê dewleta Sûrî di hemî qerara Sûrî de. Hikûmeta Şamê em zanîn çi eşkera çi nihênî bin, welatên weke Tirkiyeyê, Qeterê û heta Siûdiyê welatên kendal jî digelin û pişta wê digirin. Kî digel Kurda ye û kî li pişta Kurda û harîkariya Kurda dike? Belê, zor dewletên xwedî karîger çi Amerîka be çi dewletên Ewropî bin yan jî heta dewletên ne ne dijî wê ne ku pêkhatê Sûrî mafê wan e di destûra Sûrî de were garantîkirin û ev ne jî gelek cara serokê Sûrî tekez kiriye û ez ê mafê miletê Kurd di destûrê de ez ê tekez bikin mafê wê siyasî û îro jî di nava ew peyama ku navbera wî û cenabê serok de hatî pêkan cenabê serok Mesûd de tekez kiriye ser mafê siyasî û yê miletê Kurd. Em ê ser wê kar bikin ya diyalogê re û piştgiriyê miletê Kurd hene çi sînator bin em ne bi tenê ne dewletê zulhêz, dewletên herêmî û miletê me li pişta me û îrada miletê me. Em ev rûke gelek xweşhal in. Rojeke geleke aram e. Hema tu bêjî serhildan bûye li Rojavayê Kurdistanê bi derketina xelkê û qerebalix jî hebûye û me dît jî berî nûke çi qerebalixek nava stûdyoya vekiriya Kurdistan 24 de hebûye. Sibahî hêdî hêdî hêzên hikûmetê derbasî navçeyên cuda cuda heta nizîkî vêrê jî li Mirembe Emrî çargoşeya ewlehiyê jî dibin. Zemanat çi ne pirsgirêk û alozî ne çêbin yan jî binpêkirin ne çêbin ji aliyê hikûmeta Şamê ve. Em hêvî dikin. Ji bilî hêviya çi zemanat hene? Belê, zemanat dewletê dewletê ku li ser amade bûn çi Amerîka û Fransa bi taybetî û pê re jî dewletên Kendavê li ser wê ne ew dewletên daminin û em wê dixwazin ku her du layên bibine rê xweş bikin ji bo ku Ev rêkeftina ku pêk hatî têk neçê û miletê me mifayê jê bigirê ji ber ku rêkeftineke bê pêwîst e pê herê. Tevî heta vê kêlîkî jî bawerî navbera her du terefa de tune ye û li her du alî jî bi şêwayê ku ew dixwazin şirove dikin naveroka vê rêkeftinê. Lê em wê dixwazin ku her du jî pêk bênin û ew dewletê bi taybetî Amerîka karîger bê. Ji bo pêkanîna vê rêkeftê li ser holê. Zemanekê behsa danûstandinên kurdî kurdî dihatine kirin ji bo diyalog û yekgirtinê lê bi xweşhalî ve miletê kurd aliyê siyasî kirine yek. Lê dîsa jî diyalogek lêk nizîkbîna we digel aliyê dî bi taybetî jî dê hebe siyasî yan pêk ve hîn berev Şamê ve biçin. Bêguman piştî vê rêkeftinê û tiştê pêk hatî pêwîst e em wekû tevgera siyasî kurdî lêvegerek siyasî ji xwe re pêk bînin. û danûstandên me pêkhatê Sûrî wekû hela niştîmanî bi pêkhatê were layînê siyasî re hene û pêkhatên dî re hene wekû wekû xelkê Elewî, Drûz, Sunnî layînê siyasî û her wiha nav tevgera siyasî Kurdî de me karî bi konferansê 26 a deynin û ev ne jî qonaxek dîrokî bû me karîbû hemî miletê Kurd li ser îmze bike û erênî bike me nerînek siyasî Mikum heye ji bo pêşeroja miletê Kurd û ji bo pêşeroja Sûrî û em siba bi desthilata Sûrî re danûstandê bikin da ku em karibin pêşeroja miletê Kurd mafê wî ye rewa em destûra Sûrî de garantî bikin û miletê me jî weke hemî mileta jiyaneke xweş û bextewar derbas bikin. Çi daxwaziyê dibe di qonaxa dahatî de ji Hewlêra paytext ji Serok Barzanî hene? Bêguman em weke Encûmena Niştimanî Kurd û taybetî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye em li ser rêbaza Barzanî ne. Cenabê Serok em wî dibînin rêvegerek ji xwe re. Cenabê Serok xemxwarê doza miletê Kurd e di her çar parça de. Cenabê Serok di her qonax û tengaviyê ku bi ser miletê me de hatî di dîroka miletê Kurd de ew wî li piştgiriya miletê Kurd kiriye û çi astengî û metirsiyê bi ser miletê Kurd de hatî ewane wî ne rawestandiye. Cenabê Serok di vê maweyê di demê de ne rawestaye li deriyê hemî kes re daye û helwêsta wî karîger bû û ew bû sedem û bû piştgêr ji me re. Ev şer hate rawestandin û înşallah pêşerojê de wê ji me re bê, wê rê jî veke ji bo diyaloga siyasî ji bo mafê miletê Kurd destûra Sûriyê em pêk bînin. Her bijî mamosta mamosta Hesen Remzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS hîn gel me de bûn. Gelek xoşhal bûm. Gelek bi xêr hatî mamosta. Her bijî. Tu jî bi xêr hatî. Gelek spas. Her bijî. Her bijî.